Ez dê vê dê li gel mêvanê xwe bêjîn danûstandinê bikim. Birêz Kurdo Îhsan birêveberê giştî yê Weberanîna Duhokê mêvanê min e. Ez dixwazim hindekê zêdetir li gel wî ser weberanîn, rewşa weberanînê li parêzgeha Duhokê rabwestin bizanim bi çi awayekî zêdetir weberîner berê xwe didine kîş sekterî li parêzgeha Duhokê. Birêz Kurdo ev dema baş. Di me amaje pê kir ku di çend salên derbasbûyî de fokeseka zêdetir ji projeyên niştecîbûnê ketiye ser sekterên dî. Weberhêner zêdetir berê xwe didene kîş sekteran li parêzgehê parêzgeha Duhokê? Belê ev demê te û bînerên Kurdistan 24 baş bîtin. Her di çarçovê siyaset û stratejiyeta hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi taybet jî bi biwarê weberhênanê ku pitir giringî bi wan biwara bête dan ew biwarên ku em bêjînê berhemhênanê yan jî ew biwarên derfetên karî bo xelkî peyda dikin bi merema serçaw cûra cûrkirina serçawên dahatî li Herêma Kurdistanê me di vî biyavî de jî terkîza xwe xistiye ser van sekterên ku pîşesazî ye, geştûguzar e we çandin e şêwekê serekî li parêzgeha Duhokê. We bo vê armancê jî me berhevî kiribûn rastî plan hatîne dariştin li ser astê hemî qezayên parêzgeha Duhokê me profaylên weberhênanê dirust kirîne ku bi danûstandin gel karbedest û la dam û dezgehên hikûmetê li her deverekê bo hindê bête zanîn ka çi proje giring in ku bo jêrxana aboriya her deverekê bo hindê ku delîvên karî bo xelkî li wan devera bêne peydakirin û ew proje bin yên ku renge îmkan nebîtin ser budca giştî bêne cêbecêkirin em bişên bi rêka weberhênanê û kertê taybet cêbecê bikin. Ji wana jî te data amaje pê kirin ku bi rastî jî werçerxaneke di cûrê projeyên weberhênanê de ku rêja here zora projeyên me bi dilxwejî ve projeyên geşt û guzarî ne, projeyên pîşesazî û pîşesaziya çandinê ne, projeyên perwerdeyî ne, yên kertê saxlemiyê ne û yên cûra cûr û yên pêwîstiya jêrxana aborî ku ew bin yên ku pêwîstiya xelkî li her deverekê. Belê, teyva derbasbûyî de birêz bijîn Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî proje û platforma Invest Kurdistan ragihand. Hewa wekû parêzgeha Duhokê çawa cihê xwe di vê platformê de kiriye û hewlên hewe çi bûyne ku serinca weberhênerên biyanî bo parêzgeha Duhokê rakişin bo van hemî sekterên cuda yên ku te behs lê kirîn? Belê, herbet ew rûydaneka gelek giring bû, yanî ku ew pirêka sayîtên taybet yên desteya weberhênanê ku Invest Kurdistan hatiye ragihandin, di wê rê de em jî wekû parêzgeha Duhokê pirêka wan profaylên me berhev kirîn ku delîvên rasteqîneyê di weberhênanê ne li ser astê hemî qezaya dê tê de hêne berçavkirin û ev jî Derfeteke ku bi sanahîtir tu bigehiye weberhênerê navxwe û navbiyanî her li ser astê Iraqê û li ser astê em bêjin deverê û dîsa jî li ser astê cîhanê ku her weberhênerekî hez biketin bihêtin weberhênanê biketin bizanîtin bo nimûne her deverekê taybetmendiya wê çi daye serçawên wê yên sirûştî çawanê ne destê karî çawanê ye. Yanî ev ev pêzanîne hemî dê vî websaytî da li ser astê dever dever hêne nîşandan û ew delîvên ku me dîtîn giring in yan pêwîstiya jêrxana aboriya wan deveran e dîsa dê wekû delîvên weberhênanê hêne ragihandin û ev e jî bi rastî jî kurtkirina wê wê peywendiyê ye ya ku her weberhênerekî hez biket bêtin Kurdistanê weberhênanê biketin. Baş e, çend roj li pêşiya me ne û em dê gehîne saliya de kabîneya neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Dîtgeha hewe ji bo çend salên bêt yên weberhênana parêzgeha Duhokê bi taybetî ez bêjim çi ye? Çi plan pêşiya we ye ku girîngiyeke zêdetir bi aliyê weberhênana hemû sekteran bi Duhokê bidin? Belê, wekî min amaje pê dayê di çarçovê siyaset û stratejiyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê de girîngî pêdane bi warên berhemhênanê ew projeyên ku dibine hokar bû cûracûrkirina serçawên dahatî girîngî dane berhemê navxwe. Di vî biyavî de helbet kertê pîşesazî, kertê geştûguzar ku li Duhokê çendîn navçeyên geştûguzariyên yên wekû weciheka siyahî li ser astê Iraqê û cîhanê têne niyasîn. Em dê mihawlêkên jêrxana aborî ya van deverên he jêrxana wan amade kên bo hûn dê bişên geştyarekê baştir rakêşîne parêzgeha Duhokê. Her dîsan min divêtin ez dilxweşî ve bêjim ku van çar salê borî de. Projeyên gelek giring hem berê binyatî hatiye danbûn hem jî di qonaxên destpêkî yên karî de ne û hindek ji wan jî bi xoşbextane dê li nêzîk em çaverê ne ku bi amadebûna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bêne vekirin ji wan a pîşesaziya sivika Duhokê ku projeyekî gelek rêkûpêk û li dîv standardên cîhanî hatiye çêkirin. Me kargeha dûşava tamatê ya hey ku ya amade ye bête vekirin û bikevte di xizmeta cûtyarê di me de berhemê wan wergirîn. Dîsa me hotêla berî li nahiya Sersinkê di qonaxên du mahîkê de ye ku ez bawer im dê werçerxanek bîtin bo rakêşana geştyara li vê deverê. We dîsa jî me Kanîspiyê wekû devereka pîşesazî heye. Me kargehên berhemînana keristên paqijkirinê bi ser astekî gelek berz li Duhokê heye ya di qonaxên dumahî yên karkirinê de. Dîsan me kargeha bi xudankirina çêlên şîrî û berhemên spiyatiyê yên kavîn bi rastî jî qonaxên baş derbas kirîne ku li ser astê Iraqê wekû projeyekê stratîjî tête niyasîn. Projeyê kargeha tiyan û saylûyên arîl dîsa li sinorê qeza Sêmêlê eve jî projeyekî gelek giring e ev rûkeyê keftiye di xizmeta xelkî de û bêguman hewlêt me dê ji bo hindê bin ku em pitir xwe rêk bixîn, pitir em vî biwarî ji layê rênmayî û qanûn û telîmata ve wesa berhev bikin ku hem sanahîtir em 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 bigihîne weberhênerê xwe yê navxwe biyanî û bişên pêk ve ew an proje encam bidin yên ku pêwîstiya xelkê me ne û em bişên delîvên karî bo xelkê xwe peyda kin. Baş e. Ev e hemû evên ku te amaje pê kirîn rastî jî dilxweşker in. Lê eva ev karên hewên baş hemî wê nagihînin ku kêmokasî bêjin aliyê weberhênanê de ku li parêzgeha Duhokê nebûye. Xelkî gelek car eger ez behsî sekterê niştecihbûnê bikem bi kurtî xelkî gelek gazindê wan hebûn ji gelek projeyên niştecihbûnê. Bo nimûne maweyekî zor têne ragirtin yan jî eva ku ew di plana xwe de radigihînin ku sedê hinde kes katiye xizmetguzarî ne piştî gilşîna wê tawer têne dirustkirin. Hewa çawa şiyaye evê kontrol bikin eva ku taybetî sekterê niştecihbûnê de heye? Belê pisyarek gelek giring e. Yanî wekû data em bêjîn wekî te amaje pê da ji ser cemê 58 projeyên parêzgeha Duhokê li ser demê kabîna nehê tenê tu proje niştecihbûn bûyne. Lê ji ber ku bi rastî min divê dibêjim yanî ev biware bi şêwekê dirust dest pê nehatiye kirin. Yanî her destpêkê heta ev û her bi vê egerê jî ev ev biware yan jî moletdan projeyê niştecihbûnê hatîne ragirtin biryarên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê merema hindê ku ev biware baştir bête rêkxistin, qanûn û telîmat baştir bêne darêştin. We me li parêzgeha Duhokê bo vî biwarî pêşinyarên xwe berz kirîne bo Desteya Weberhênanê û bo Encûmenî Wezîran û bo Encûmenî Balayê Weberhênanê ku bi dîtina me pêwîst e ev biware pitir dîfre Serokwezîran pêdana molata ragirtiye da ku bête reformkirin dubare dest pê bike neve? Bêguman yanî ev e merema hindê ye ku em baştir vî biwarî rêk bixîn. Yanî pitir moletên niştecêbûnê li dî prensipên hevbeşiya kertê giştî û taybet yan em jî bêjîn public private partnership bin. Em bişên dahatî de li projeyê weberhênanê rêjeyekê destnîşan kên bo wî xelkê pêwîst ku kêşa niştecêbûnê hey me desthilat ser bihay hebin, çavdêrî û serperiştiya va proja bi şêwaz û sîstemekê baştir bête kirinê. Bi vê meremê bi rastî ev ev molete hatîne ragirtin û em çaverê ne ku li dahatekê nêzîk ev biware baştir bête rêkxistin. Ya eva çûy bi rastî wekî te amaje pê day em em wê naveşêrîne ve ku belê li parêzgeha Duhokê wekî her parêzgeheka dîtir jî her mawa mawa kêşe dirust bin. Eve jî vedigerîte ve bû hindê ku wekî min amaje pê day yanî ev jîngeha ku ku projeyên niştecêbûnê tê de têne encamdan rengê ya dirust nebîtin. Me hewlê dayn ku hawlatiyê xwe hişyar keyin rênmayên taybet derkeftîne ku demê yekeka niştecêbûnê dikirîtin gelek pêwîst e agedarî rênmayên kirîn û firoştinê bîtin ku li dî rênmayên nûket kar de pêwîst e 10 sedê li evî projey kar hat bîte kirin şnîka mafê firotinê heye yextê girêbestê te kirin sê nisxên girêbestê pêwîst e yekek bo wî bît yek bo kompanyayê yek jî bêtin li daîra me bête pesendkirin bo hindê mafê wî bête parastin. Gelek giring e bizanîtin ku sîstemê kirîn û firoştinê bi şêwazê qist e, bi şêwazê rastewxwe yan jî em bêjin kojmên yên yên serekî yên kaş kirîn ev e sîstemê me de nîne bo hindê mafên wan parastî bin hîviya me ew e pêgîr bin van rênmayên henê û ez dilniya me dê ev kêşe roj bi rojê kêmtir lê hên û dê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li çarçovê qanûn û rênmaya de mafê her hawlatiyekî bo zivrîn teve ku. Kêşeyek bo dirust bibîtin. Birêz Kurdo Îhsan, Birêveberê Giştî ya Weberhênana Duhokê spas ku hîn li gel me bûn.